Li bajarê Helebê bi taybetî taxa Şêxmeqsûd li navenda çand û huner ya Cemîl Horo. Salvegera koça dawî ya hunermendê Efrînî yê dengxweş Cemîl Horo tê bibîranîn. Bi vê yekê em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Jacqueline Brîmo li gel me hazir e. Jacqueline dema te xweş be. Mijara te ji ber ku cuda bû me hişta mijara herî dawî. Bi vê yekê Yanî xelkên taxa Şêmexsûd ji bona kê koça dawî ya hunermendê Efrînî çi dibêjin, nameya wa çi ye? Ji bo kesayetên hunermend çi dibêjin? Kerem bik. Belê Arez dema te û hemû temaşevana jî xweş be. Bi rastî îro salvegera koça dawî ya hunermendê Efrînî Cemîl Horo. Bi taybetî jî niha min li Navenda Çand û Hunerê ya Cemîl Horo ne. Em bêjin ku îro endamên çand û huner bi taybetî xwestin ku bi çalakiyekê bîranînê Cemîl Horo, hunermend Cemîl Horo bi bîr bînin. Bi rastî em bêjin ku di sala 1989 de em bêjin ku Cemîl Horo li bajarê Helebê wefat kir. Bi rastî heger em behsê bikin kesayetekî pir bi nav û deng bû. Hunermendekî em bêjin ku bi temenê xwe yên biçûk dest bi karê hunerê kir. Him jî gelek stran stranên wî hene, gelek stranên xwe jî çêkirin. Bi rastî ku li vê derê jî bi taybetî jî navenda Cemîl Horo em bi bîr bixin ku di di sala 2011 de li vê derê ev navend hate vekirin, hata yanî ava bû ev navend li vê derê bi taybetî jî bi navê hunermend Cemîl Horo. Hate vekirin. Îro jî li vê derê têye bibîranîn. Ji xwe em bêjin ku di vê derê vê çalakiyê de bi taybetî wê li ser kesayeta hunermend Cemîl Horo, ser jiyana wî axaftin were kirin. Her wiha wê stranên wînî him jî stranên ku wî pêşkêş kirine ji aliyê hunermendên ku pê re jiyan kirine ku bi stranên wî, bi dengê wî bandor bûne îro li vê derê jî wê were pêşkêşkirin. Lê ji bo ku zêdetir em li ser kesayeta jiyana wî nas bikin hîn berfirehtir jî niha Kemal Hesen ew jî hevserokê Navenda Çand û Hunerê a bajarê Helebê ew jî li vê derê bi me re ye. Em ê hîn zêdetir peyamê wan, hestên wan bi taybetî îro di bîranîna koça dawî ya hunermend Cemîl Horo em ê zêdetir ji wî jî nas bikin. Heval Kemal Kerem bike vê derê. Destpêkê dem baş spas bo vê derfetê. Dem baş sax bî. Dem baş. Belê gelek spas. Em dixwazin vê yekê bi taybet ji we bipirsin. Hûn jî wek hunermendê li vê derê li navenda Cemîl Horo, weke endamê li vê derê îro we xwest bi çalakiyekê ûn bîranîna salvegera hunermend Cemîl Horo ûn bi bîr wînin. Peyamê we, hestên we bi taybet jî ji bo çanda kurdî çi ye? Xwedê bi xêrhatinê we dikin. Destpêkê ev roj wek vê rojê hunermendê me yê nemir Cemîl Horo Bavê Pileng çû koça xwe dawî. Bi rastî wextê ku em hunermend em wek Navenda Çand û Huner ya Cemîl Horo em şayek welê çêdikin û em bîr tînin ev 36 sal zatin Cemîl Horo çûye Koça xwe dawî bar kiriye. Lê ema bi rastî wek kesayet, wek şexs cesed tune di nav me de. Lê ema hunera xwe heye. Çimkî hunera wî bûye bingehê avakirin mezinayê her hunerekê. Demê ku em huner û çandê bi rastî ji gelê xwe civaka Kurd xwe dikin bi rastî nasname winda dibe. Ji bo ku ev nasname winda nebe me xwest wek Navenda Çand û Huner Ya Cemîl Horo, Em bîra xwe bînin û hemî çi hunermend hene pê re jiyan bûne, pê re danistandine, pê re stran gotine, pê re destan kirine bi rastî cihê hurmetê cihê destanê yanî. Cemîl Horo ji ber vê yekê bi rastî Îro wek simbolekê ji me re, wek simbolekê ji me re ev em wek hunermend, wek hunermend, wek muzîkvan hemî ew jî dikeve zaten pirtûka me yê kulturî ya hebûna me wek gelê Kurd. Loma ji ber vê yekê îşte em dibêjin Cemîl Horo di jiyana xwe de bi rastî pir zor zilm zor tehdarî dît yanî. Cemîl Horo bi çûkayiya xwe Ber destê xoca şêx mezin bû wek civaka îslam di hundirê Rojhilata Navîn de an Kurda de li gundê Çolaqa. Cemîl Horo zatin dehê sisiya de sal 1934 de hatiye jiyanê, hatiye jiyanê li gundê Se'rêncekê li Efrînê hatiye jiyanê û piştî wî zatin dengê wî xweş bûye di mizgeftê camiyê de heya bûye mile bi çûkaya xwe bûye mile. Yanî wek ku însanekî bi zaroktiya xwe îxanetê neke, şexsekî welê bû. Vêca kesê dibazin jî digotin ya Cemîl Horo dengê te baş e, dengê te xweş e. Qirtka te qirtka zêrî ye. Bi rastî Cemîl Horo dengekî wî yanî pir xweş û zelal hebû. Wek avê kaniya diherikê deng dengekî bilind bû. Te dît daweta de jî distirat, şahiya de jî distirat. Yanî bi rastî şahiyên gelê Kurd û hem wetedayînê hin stranê xwe, hin stranê xwe yê netewî û Cemîl Horo jî ji xwe însanekî di di rewşa xwe jiyanê de însanekî siyasetmedar bû. Hem hunermend, hem siyasetmedar, hem xemxarê civaka xwe. Ji bo civakê distira, ji bo eşq û evînê distira, ji bo welat distira, ji bo hebûnê distira. Destan bû destana me yê hunerê yanî bi rastî. Ser wê yekê jî em vê hunerê, vê destanê temam dikin. Ê me got vê rojê em bînin bîra xwe. Bi rastî yanî ê wek kesatek wek Cemîl Horo nabe ku hinda be. Di dîroka me de, di rûpelê dîrokê me de nabe hinda bibe. Hindabûna Cemîl Horo, dengê wî û rengê wî bi rastî ez bêm tuneyîbûna hunera kurdî ye. Ji ber ku Cemîl Horo bi rastî pir kesayeta mezin e, hunermendê mezin re dastand. Yanî wek Nûrî Sezigûzel e, ji te re bêjim Eyşe Şan e, Seîd Yûsif e, wek kesna re pir Arif Sax tamburcî ew sazmanê Yanî yê tamburvanê me nas e li Bakurê Kurdistanê. Te dî zilm zor tedarî û rihê netewî di hundirê Cemîl Horo de bi rastî destpêkê de belî dikir. Yanî piştî ku ew yekîtiya gelê Misirê, hikûmeta Misirê di guna Cemal Ebdulnasir û hikûmeta Sûriyê de piştî ku ew yekîtiya çêbû Cemîl Horo yek jê agirê Newrozê pê xist ji ber ku di nav Kurdê me de li di bin Desthilatdariya hikûmeta Sûrî, hikûmeta Be'sê ew tune bû yanî Newroz serbest be, azad be, serfiraz be bi rengê xwe tu Newroza xwe çêbike, agirê Newrozê pêxe yanî tiştekî xerab e, kembax e. Ji ber vê yekê jî ji ber vê yekê Cemîl Horo agirê Newrozê destpêkê li Efrînê vêxist wek hunermendekî Pêşengtî ji vê yekê re kir, ji vê qehremantiya Newrozê re kir, ji berxwedaniyê Newrozê re kir, Sumbula Newrozê re kir. 80 rojê hat girtin. Piştî ku hat girtin eva eva nexweş dibe, nesax dibe. Bi rastî hin xestexane, hin meşfe hene, hin meşfe hene istiqbal nekirine. Ji ber vê yekê jî em dibînin hunermendê me wek di alî netewî de di çavê dijmin de tune, di alî kesên tenduristiya civakê bibînin, kesê tenduristiya civakê bibînin, xwedî lê derkevin, xwedî li hunermendê Kurd derkevin bi rastî nekirin. Loma em jî îro vê şahiyê çêdikin bi rastî 36 sal ser barkirina wî. Em îro em vê şahî di vir de çêdikin. Belê gelek gelek spas dikim. Spas xweş. Spas xweş. Belê Aras ji xwe ev bû îro di salvegera koça dawî ya hunermend Cemîl Horo îro bi taybet li navenda çand û hunerê ya Cemîl Horo li bajarê Helebê îro bi bîr tînin ji aliyê endamên çand û huner li vê derê em dikarin bi vî awayî ji we re parve bikin. Belê Jacqueline gelekî spas ji bona kête û mêvanê te ku we ev agahiyên hêja bi me re parve kirin dîroka Cemîl Horo ji zaroktî heya ku koça dawî kir zehmetiyên ku li hemberî wî hatin gelekî spas gotê ji taxa Şêmexsûd beşdarî bernameya îroj bû bawekî zindî.